Roja sê Adara îsal 2023 li Lîbya çîrokeke pir bi êş ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ji bo bajarê Kobanê çêbûbû yanî serpêhatî bû. Gemiya sê malbatên ji Kobanê ku birayê hev bûn di Deryaya Spî de li Lîbya bin av bûbû û ji wan şeş kesan canê xwe ji dest dabûn yanî ji malbatê. 13 meha nehan îsal 2023 sê malbatên ji Kobanê yanî malbata Mehmûd Ehmed, Hecî Ehmed û Mistefa Ehmed sê birayê hev bûn berê xwe dabûn Lîbya. Ji Hewlêrê çûbûn. Dixwestin ji Lîbya biçin Îtalya. Lê qaçaxcî wan dikin gemiyekê. Pênc deqe derbas nabin gemî dikeve bin avê. Mehmûd Ehmed li gel hevjîn û her sê zarokên xwe her wiha birayê wî Hecî Ehmed di bin avê de canê xwe ji dest didin. Tenê kî dimîne? Mistefa Ehmed û hevjîna xwe û her wiha Felek Ebdo hevjîna Mehmûd û du zarokên wê rizgar dibin. Qaçaxciyan nehiştin ku ew cenazeyên xwe jî bibin bin ax bikin. Qaçaxcî wan li cem xwe dihêlin, yanî heciz dikin, esîr digirin û di heftê meha pêncan îsal careke din wan li gemiyê siwar dikin, çar rojan di rê de dimînin, di nava avê de dimînin. Dîsa gemiya wan dikeve bin avê lê vê carê tu kes ji wan naxeniqe rizgar dibin. Hevkara me Helepçe Sadûn ji me re vîtiyek amade kiriye û em ê bi hev re bibînin ka ev serpêhatî çi serpêhatî ye. Ew ên ku rizgar bûne careke din vegeriyane Hewlêrê. Ev hembêz dawî hembêz bû di navbera vê dayikê li gel zarok û neviyên wê de. Ji sê kuran tenê yek ma, ew jî behsa çîroka mirina her du birayên xwe yên din di deryayê de dike. Walla em her sê bira bi hev re bûn. Em giş bi hev re bûn. Berî salekê her sê birayan biryara çûna Ewropa bi rêya qaçaxî dan. Gotî Hecî min her girtibû, gotî bes vana Xwedê gewre. Ji firokxaneya Hewlêrê berê xwe dan Lîbya û ji wir jî dixwestin bi rêya derya biçin Îtalya. Piştî şeş mehan di adara îsal de bi rê ketin. Lê belema wan bin av bû. Ji malbatên van her sê birayan ku 11 kes bûn, şeş kesan canê xwe ji dest dan. Birayê mezin li gel hevjîn û sê zarokan û li gel birayekê din. Serdarê rizgarbûyî heta niha jî di bin bandora wê bobelatê de ye. Biçûk û mezin 33 kes bû, çentê wan jî leger bûn. Zewreq du metre sê metre hebû. Zewreqê wan şikiyayî bû û dar bû. Û milet zehf lê kirin. Birayê min Mehmûd û aîla xwe bûn. Berê gişka jina wî Bêrîvan Mihemed ew kurekê wî dest dabû ew jê ferî. Dîsa berdewam kir 20 metre neçû û hemû qulibîn hemû ketine avê. Hûnî zewreq dizan, ne hûnî cerafê dizan. Ev malbat ji bajarê Kobanê ye. Çîroka wan li Îlona 2022 an dest pê kir. Piştî mana deh salan li Herêma Kurdistanê biryara çûna Ewropa dan. Biryarek ne bi dilê Felek bû. Ew biryara ku wê di temenê 27 saliyê de kire dayika du sêwiyan, Melek û Şiyar. Piçkî çû teqla bû. Min te re got ez pênc mîtro bîm ki wê de firiyam û çûbim. Min dî milet îban dike, îhanê ew dike, dengî zarya te, zaroka te. Em sîbeha çikîn dikir ez çûm zilamê min. Bana birayê xwe dikir û birayê min jî bana min dikir. Got elhamdulillah tu hîn evirî tu. Got qediya felek em ji hev xatir bixwazin got talî ye yanî. Got min helal bike. Îşekî ji va zarokê sîvê min re çêke. Piştî bûyerê qaçaxçiyan termê wan kesan li çolên Lîbya veşartin bê ku malbat cenazeyan jî bibînin. Dîtinek ku ta niha ev dayik û bav di hesreta wê de mane. Şev şev digirim me çi dest me neke. Qala bavê xwe dikin di bavê me konî. Mesela zanin avê de kurik niha eynî şorê nake zimanê xwe çê bes tê bîrê. Kurik ji avê ditirse. Ez ez fikra ki qafî wan çê dikim eno xelas babo çû cenetê. Zarê min wendane, termê min wendane ez nizam. Kirin erdê, çe kirin, ku da birin min nedît. Min dîn nedan, nanîn. Yanî çiqas bi min zor e. Yanî Xwedê zanê çiqas zor e. Piştî wê bûyerê, Du carên din hewla çûna Ewropa dan. Lê her du caran jî ser negirtin lewma bê hêvî bûn û careke din vegeran Hewlêrê ji bo dest bi qonaxeke din ya jiyanê bikin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.